شاندayek ji Meclîsa Malbatên Şehîdan a Qamişlo îro serdana Malbatên Şehîdan kiriye û cejna Remezanê wan pîroz kiriye. Di saetên sibehê de şandayek ku ji Meclîsa Malbatên Şehîdan a bajarê Qamişlo saziyên bajarokan, kongrastar, hêzên leşkerî û komînan pêk tê serdana Malbatên Şehîdan kiriye. Şandayê diyar kir ku ew bi saya fedekarî û destkeftiyên şehîdan îro di aramiyê de dijîn û cejnên xwe pîroz dikin. Heroha şandayê soza şûpandina reça şehîdan heta pêk anîna armancên şûreşa Rojava da. Serdana şandayan de heta sibe ango roja dawiya cejnê dewam bikin. Em bihêvînek ev cejna Remezanê jî bibe cejnekî aşîtiyê, azadiyarê ber Apo, xelasiya milletê Kurd û milletê cîhanê ji vê ezmagên hagek em tê de jiyan dikin. Bibe wesîlak ji bonî azadiya serokatiyê destpêkê de. Eva milletê me yî koçber bûne. Serê kaniyê girê Spî, Efrîn, bi xêr û selamet vegerin cihê xwe. Eva bi hêvîkî pir mezin em dibêjin ev cejin bibe wesîlak ji bonî aşîtiyê û çareserkirina pirsgirêkê hene. Saziya malbatê şehîda ew jî malo digerin li ziyaretê malbata dikin û eyda wa dikin û dilê wa xweş dikin û ji xwe yanî ev e di eyda me yê Remedanê de ev e û wekî dijî em dîsa jî yanî milletê me dijî malo digerin wa ziyaret dikin dostê me kevnê xwediyê kedê ê xwediyê teibê ê malbatê şehîda wa ziyaret dikin û digerin û ev yanî eyda me û îşallah yanî bes em şehîda bibînin û dayikê me bes bigirîn û bes kes zebê wa bişewtin.